Belê em li bajarê Vanê li ber derê Şaredariya Mezin ya Vanê ne ku îro ji aliyê pêncemîn Dadgeha Cezayê Giran ya bajarê Amedê sê sal û neh meh ceza li ser serokê vê hate sepandin. Abdullah Zeydan hevserokê Şaredariya Vanê îro dadgeha vî proseya rûniştina doza vî li bajarê Amedê li pêncemîn Dadgeha Cezayê Giran bi rê ve çû. Piştî biryara dadgehê jî li ber derê Şaredariya Mezin ya Amedê girseyek kom bûye heman demê. Berpirsên dem Partiyê, parlamenterên dem Partiyê yên li Vanê jî dîsa li ber derê Şaredariya Mezin ya Vanê ne. Birêz Mehmet Kamaç, parlamenterê dem Partiyê bi min re ez ê yekser ji mêvanê xwe bipirsim, ez benî ew biryare tê çi wateyê ji bo şaredariyê û ji bo dem Partiyê? Yanî bi rastî em bêjin di vê pêvajoya dadgehkirinê de jî me we û me jî we jî me di nêz de şopand ev dadgeh ne ya cezakirinê bû. Yanî ev dadgeh bi salan e li ser siyasetmedarê Kurd bi avayekî li ser navê hiqûqê operasyonên qirkirinê pêk tên. Ev ya jî pêngavekê ji wê ye. Yanî birêz Abdullah Zeydan tu sûcê wî tu ewkê wî tune bû. Dozekî bi deh dehan salan e yanî biryarekî ez ê bêjim bûyînekî dehan salan beriya niha wekî dosyayekî amade kirin îro danîne pêşiya şaredariya Wanê. Rastî danîne pêşa gelê Kurd. Dixwazin li ser vê bêhiqûqiya hanê pêngavên qayyûmtiyê wekî rejîmekê bi Bakurê Kurdistanê bi kar tînin. Dixwazin wekî bikin sedema qayyûmtiyê. Mamosta niha vê de yanî vê qeyyûm bê danan kesîn yan îhtimal heye ku şiklekî dî her bimîne wekû şaredar Birêz Abdullah Zeydan? Bi rastî yanî em bêjin desthilat wekî bi hiqûqî tev nagere. Em nikarin çarçoveyekê li gor hiqûqê dayînin. Wextê ku çarçoveyekî hiqûqî tune be li ser viya jî me em nikare tişkî bêje lê belê wekî em niyeta wan dişopînin. Yanî tiştekî ne sûc hebe di holê de wekî sûcdariyekî meseleyekê 10 salan beriya niha wekî dozekê were vekirin û sê sal û neh me ceza bidin. Helbet niyeta wan ew e ku qeyûmtiyê bi kar bînin li Wanê jî. Em jî ji bo wê qasê li derê şaredariya bajarê mezin li Wanê ne. Em bêjin ger îradeya gelê Kurd em ê bi xwedî derbikevin. Her çi qeder zilma wan tarî dibe, berxwedana me jî wê zêdetir bibe.